Li ser vê mijarê me mêvendariya Mamoste Fuad Elîko, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye kiriye. Mamoste Fuad, dem baş û cejna te jî pîroz bû îro duwem roja cejna Qurbanê ye. PYD, pkk bi armanckirina zarokên Kurdan yanî lêdwana Nûrî Mehmûd ku beriya niha ev lêdwan daye, Dibêje ji heft salî pêwîst e zarok tevlî şer bibin, şerê wan ew berxwedan e ku ew nav lê dikin. Yanî di vir de çi şirove siyasî jê re tê kirin, armancên li dû vê siyasetê çi ne, çi ziyanek digihê civaka kurdî û dozê bi giştî? Silav û rêz, cejna we jî pîroz be. We ji li we û li temaşevanê hêja re. Bi rastî yanî ev çîrok berdewam e yanî beşeke ji siyaseta PKK'ê kwîr yanî ne ne tiştekî nû ye yanî eva ya yanî tê bîra me hîna di heştêyî de di qirnê bûrî de bi seda xortê kurd ji Ji camîata û ji tulabê thanewî wan û ew birin û birin Qendîlê û birin Buqaê Libnanê û ew fêr dikirin ser warê leşkerî. Yanî pkk wek ey rêxistinê çep Zarok bi kar tînin û evana em li gor kêfa xwe em ê wan fêr bikin û mejiyê wan tê şuştin û li cem wan dinya dibi pkk û dinya dibi serok û zêdeyî vî hawî li cem wan namîne. Ji ber vê yekê jî yanî wexta Serok Abdullah Ocalan hat girtin, Bi deha xwe şewitandin yanî ji çi re mejiyê wan dişon dixin rewşekê in û jiyan bê serok nabe û yanî wexta ku serok rewşa wî teng bû mana wê jiyana wî vî însanî vî xortî ew jî dikeve xeterekê û bi talî jiyan bêyî wî nabe kare xwe bikujî yanî ev Terbiyaya mixabin berdewam e. Li gor em dizanin 2019 de peymanek imze kirin, berî demekê got wella me komîtek jî çêkir ji bo pêkanîna wê peymanê û em nehêlin zarok ka kes bive û zarok ciyê wan dibistan e. Lê mixabin gotinek li derahanê ji xelkêr dibêjin vayî me ev karana kirin û va komîtê me hene. Lê karê wan berdewam e ji ber biryar ne a wan e, biryar a pkk ye, pkk jî nikare dev vê siyasetê berde, ev cuzeke ji simbola wê ye, ji mekanîzma wê ye, ji organîzma wê ye. Baş e mamoste Fuad vê derê yanî pirsek heye, li gorî ku mamê keçika revandî her beriya du sê Heftiyek ye bi jê îdî ne revandin em bêjin dûrî malê dikin yan li cihekî wê direvên. Plan jê re tê danîn, tên li pêşiya malê çavdêriya wê dikin û ji derê malê vê carê revandine li gorî ku Mihemed Cemîl mamê keça revandiye bi navê Fatme Rifat Hesen. Yanî ez digihayê wê çendê ku bigirine ser malên Kurdan zarokê we ji nava hembêza we li pêşiya malê wan birevênin. Bi erebî dibêjin dibê te'ededet el-esbab wel-mewtu wahidun. Yanî em nikarin li ser vêya ev sedemek tenê yî. Bi sedê sedema û huceta çêdikin gi zaroka birevînin. Yanî ez nemûne bînim lawkê xwe me muwalîdê 2002 da bû, sefa hefta bû ji devê medresê ew dan alîkî û birin. Me da dû, me da dû, got wela ne li cem me yê dûr û got em ê vegerînin ji ber bavî wî nexweş e û kahrebe bûye û mejû oksîcîn ser mejû sekinî got em ê vegerînin. Piştî wê bi sûret şande got wela vay li Qendîlê çî amade ye û dibê ez venagerim. Piştî wê got wela va şehîd bû li Baxoz. Wexta şehîd bû emrî wî 2017 bû. Fe tesewwer yanî ev halaya berdewam ne ji îro de yê. Di baweriya min de bi çi rengî hatibe girtin lê heya ji me bê mere zarokê xwe dûrî wan kesê nêzîkî wan bike. Yanî gelek zarok netîca ji xwe bi hevdûr diştexilin di dibistanê û dibînin. Hinekî din digihê wan û dibînin wellahî ev ê şoreş ciyê bihiştiyê ye û êg herê bihişt e û şoreşgêr û tene rê mejiyê wî zarokî dişon, gelek zarok ji qîma xwe jî derin lê piştî wê 48 saeta poşman dibin, dixwazin vegerin nema veger dest wan dikeve. Ev jî heye û heye jî bi zorê jî wek anha nemûna te got ew ê bivin û ew ê bê wele ne me biriyê. Mehek di do sê heyagê xelk ji bîr dikin. Yanî îro wexta ku tu bihesibîne ama ji serê salê vir de bi deha zarok hatine girtin û bi deha ev lêkolîn jî çêbûne û ev bang jî çêbûye lê guhê xwe girtine. Ev cizek ji mekanîzma wan e, ji rêxistina wan e. Mixabin ew ê berdewam bibe ev kar yanî nayê sekinandin. Û ê gi imze dikin ne xwediyê biryarê ne. Ê imze dikin hek me Mezlûm Ebdê be hek xeyrî Mezlûm Ebdê be hek bi hêzê dewlî re imze dikin evana ne xwediyê biryarê ne. Xwediyê biryarê ê li paş wan e. Di vir de pirsek heye yanî dema ku berpirsên PYD ew dibêjin zarokê heft sal yanî destnîşan dikin heft sal Divê tevlî şerê bin ev yek ya duê jî Mezlûm Ebdê ku tevaya kesûkarên ew zarokên ku zarok malbatên ku zarokê we hatine revandin bangê li Mezlûm Ebdê dikin ku zarokê we vegerînin Mezlûm Ebdê weke bersiv ji ware yanî ne demeke dirêj e piştevaniya wê tevgerê dike ciwanên şoreşger ku serperiştiya revandina zarokan dike. Yanî di vir de ev çi bersiveke ji Mezlûm Ebdê re ji malbat here çawa tê xwendin ev? Ez bê min got yanî Mezlûm Ebdê ez nabê mêrik derewa dike yane rastiyê dibêje lê ez karim bêjim bi teybet bi dest wî nayê. Ek dest wî hatiba bêguman ew ê kar nikirbana ji ber ew zarokana merovê wî ne. Mezlûm Ebdê yekî Sûrî ye, ji xelkê me yî Kobaniyê ye, ji malbatek nas e. Wek dibê wecih heye, li hevdû rûdinên, hevdû dibînin. Lê bi destî wî nayê. Miletê çi bike? Berê xwe din kê? Berê xwe din ew ê eşkere. Ew ê eşkere kî yî? Mezlûm Ebdê yî. Berê xwe dênê. Lê heqîqeta wê êg van zaroka dibe veşirtî yî û tiştekî Mezlûm Ebdê di meseleyê de tune nikar tişkî bike yanî. Xwezî bi zelalî bêje ji milet re ez nikarim ji wer tişkî bikim. Bera mesûliyetê hilnîne. Bê ez nikarim tişkî bikim, wek em dizanin nikare tişkî bike. Ji bo çi wê vê mesûliyetê hilîn, ji bo çi wê imze bike û bê ez im û dûr tiştek bi dest wî dernakeve. A din, wela em ê ji heft salî heya heftê salî em ê berxwedanê bikin. Mixabin berî mehekê dengê aldar ne ev deng bû. Berî mehekê digot wexta ge. Dikeve pîvanê di nabêna me û Xerbê de, nabêna me û Tirkî de, Xerb û NATO a Tirkî nade bi a me. Paşê li gor wê divê siyasetek bê avakirin. Ez li hember yekî me, ez nikarim pê. Ne eskerîyen karim pê, ne siyasîyen karim pê, ne di aborî dikarim pê, ez nikarim pê. Ez ê çawa bikim ke ez karibim Nehêlim ev wêrankirin bi serê miletên bê, ne di riya wela me Baş e mamoste Fuad ev hemû PYD û PKK û Bask e. Di gotina temam bikim. Yanî wî bersêva wî berî du sê riya ino me xindeq kolane û em ê berxwedanê bikin, me xwarin xistî xindeqa. Baş e tecrûba xindeqa berî sê çar sala bi ter derbas bû. Li Diyarbekir, li Nisêbînê, li Cezîrê, li Silûpiyê, li Şernexê te dît çi bi serê xindeqa hat. Yanî tê çawa bi xindeqa şerê dewletek hêza dudayî di NATO de. Gelek bi nerînek din li meselê nerîba. Ya jî ew ê berê xwe her bide nîzam û Rûsya. Ba Rûsya û nîzam wexta ge Emerîka a bêje Rûsya û nîzam nikarin te biparêzin belkî anha bazara li ser te dikin ev rast e. Yanî lê bala xwe bide Rûsya bê çi bi serê wê tê di Okranya de yanî ketî heriyekê nema zanî çawa jê derkeve. Bê wezin mane, bê siyaset mane nema zanin ew ê ku diherin. Ne Rûsya derin cem Rûsya û nîzam dibê ew teslîmê me bikin û xelas ehlen û sehlen. Bê dirêz dixwazim yanî PKK û baskên xwe li Rojavayê Kurdistanê her tiştek heye. Serê Kurdan dikin zê seriya zaroka seknim. Yanî ji ber çi ango tevgera Kurdî çi jê tê xwestin heta ku sînorek ji revandina zaroka re were danîn ji ber îdî bûye diyardeyeke metirsîdar. Encûmena Niştimaniya Kurdî jî li Sûriyê yanî ji ber çi danîna sînorekî ji revandina zaroka re ku karekî sereke ji xwe re nabîne. Yanî encûmen di baweriya min de karekî sereke dibîne. Lê tiştek bi destê wê nayê. Bala xwe bidênê yek zarok nehatiye îxtîtafkirin illa encûmenê beyanek derxistiye û bangek şandiye û kar jêr kiriye û ew bang tercimandiye îngilîzî û şandinê ji van dewleta gişiyê re. Belê. Warê encûmenê warekî siyasî ye. Encûmen dev ji warê leşkerî berda 2002 dadik çûbayê belkî rewşa me ne ev baya û ewaya şaşiyek dîrokî encûmen ketê. Îro encûmen karekî siyasî dike. Di warê zaroka de, di warê pêdiviyê jiyanê de bi serê milet encûmen di kêmaniya naxê. Bes çi kari zêdeyî vî hawî bikit baweriya min de zêdeyî dengê xwe bigihîne xelkê nikar bike. Yanî hûn zanin bê Heta encûmen bê çi bi serê wê dikin yanî mekatibê wê dişewitînin, qiyadatê wê digirin yanî bi zêdeyî sed, 150 însan ji kewadirê encûmenê di zindanê wê re derbas bûne, di nav wan de her pêncê evanê di rîasê de di zindanê wan re derbas bûne. Fe encûmen di warê siyasî de di baweriya min de kêmanî nexistiyê lê zêdeyî vî hawî jî nikare li ber vê pêlê bisekine. Baş e baş e mamoste Fuad me bên li ser yanî ziyana ku bi civaka kurdî gihiştî yanî niha nifşekî kurdî ku em bêjin nêzîka 11 sala ye PYD desthilatê wergirtiye nifşekî leşker ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê dirust bûye. Pêşeroj çi metirsî li ser pêşeroja Kurdan heye di encama vê siyaseta niha de leşkerkirina zarokan bi taybetî? Mixabin birayê delal pêşerojek reş li pêşiya me ye. Îro tu bi pîvanê çî bike, dev ji herêma Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî berde, îro di Cezîrê û Kobaniyê de nêviyê xelkê maye. Serê 50% bi çola ketiye, netîca vê siyaseta wanî çewt û îro gi derî vebe taliya mayî jî ew ê derkeve. Wek pirsgirêka kurdî, wek miletê kurd li ser xaka xwe ew ketî metirsiyeke ceddî heger lêvegerekê ji xwe re nekin û heger rewşek dewlî iqlîmî çê nebe di baweriya min de miletê kurd di rewşekê re derbas dibe ge ji roja tevgera kurd hatî avakirin emrê wê zêdeyî 60 salî gelek tengayî derbas bûn lê wek vê tengayê derbas nebû ji ber ev tengayî miletê kurd ji koka wî wî radike û davê derve ew derve jî belabûyî ye çi Ewropa ye çi li Kurdistana Iraqê ye çi li Tirkiyê çi li Libnanê çi li Şamê çi li Heleb yanî her yek ji xwe re cîkî dibîne ke karibe jiyana xwe têd bike û dibe ev kurdîtî jî gelek ji wan dibe nema ji me re lazim e madem ke ev halê miletê me yê îro ev tiştê bi serî wî tê. Fe em li hember rewşek gelekî xerab in, heger hinek muadelatê dewlî nên guhertin ya ev kesana lê vegerekê ji xwe re çê nekin, pirsekê bikin em çi dikin? Heger em pkk ne û em karekî dikin baş e xeyo 250,000 kîlometr heye murebbe li Tirkiyê, 25 melyon Kurd heye li Kurdistana Tirkiyê. 67 berlemaniyê te hene, zêdeyî 80 beledî destê te de ne. Tu hatî çi dikir li vê deraya? Tu çi bi milet te ew wêran kir? Ne eyna wê rengê heger îro hêza Kurdistana Iraqê tune ba a leşkerî, rewşa Kurdistana Iraqê eyn ew ê rewşa me ba. Lê hêzek wanî leşkerî heye pê miletê xwe diparêze. Ê me ew hêz jî tune. Xwe parastin em nikarin tu parastinê bikin. Baş e mamosta ez ê bêm li ser li ser yek sedem sedeman rawestim. Bêhtira serkirdeyên PKK çi hatine revandin çi tevlî PKK bûne dûrî jiyana malbatî jiyan kirine. Yanî ev dûrbûna we ji jiyana malbatî heta çi radeyekê bandorê li dosyeya revandina zaroka dike li ser destê PYD û bicîkirina wê siyasetê. Yanî wek em bêjin tolvedaneke ji zarokan ji ber ew ji malbatê dûr ketine yan jî comaneke asayî bo çi bandor tê kirin? Ez bêm belkî min destpêkê ev bersêv da min got vaya cuzekê ji organîza PKK yî, tenzîma wê yî, ji rêxistina wê yî. Zarok dûrî malbatê bide. Wî fêr dikin enu welatparêzî û û şeref û keramet di hundirê partiya te de ye û li cem serokê te ye. Xeyrî wê kesî di tune. Qala malbatê neke, malbata malbat xerab in. Ya wê malbat wek te bike ya jî xerab kesnî xerab in. Yanî ev yek ji terbiya wan e gi wî zarokî bihêle kînekê li ser malbata xwe bikişîne. Kînekê gi karibe yanî misteid bi jêr bê her bavê xwe bikuje, ew zarok wê her bavê xwe bikuje û ew qane e gi ew zarok gi bavî wî însankî xerab e ji ber partiya wî jêr gotî bavê te xerab e. Ev terbiyaya gi bûyê wek dibê Geziriyê di siyaseta wan de nikarin dev jê berdin ji ber veya cuzekê ji rêxistina wan. Kengê wê dev jê berdin em nizanin. Yanî bala xwe bidê doyî Murad Qeleyan dibê Şerefsiz e heg nekev Efrînê. Ser a kev dibêje. Baş e ket Efrînê te çi kiriyabû? Ê din berxwedan dibê newêrin bên Efrînê. Teyb ket Efrînê û te çi kir? Yanî îro xelkê te yê di muxeyemata de Til Rif'et û li Şehba tu zarokê wan jî ji wan didize. Ev ê wan in yanî. Ê din ê gi ne dostê pkk bû neçû mintîqa Şehba û neçû Kamba. Fe îro heta xelkê xwe yî êk teyîda wan dikin û ê gi bi wan re siyasetê dikin û bi siyaseta wan re ne zarokê wan jî dibin. Ev mesela ki gelekî xerab e ji ber ki ev stratejiyek e. Ev stratejî li ser me gişa tê tebiqandin. Hevalê wan be ne hevalê wan be. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Fuad Elî Kondamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî gelek spas.